درێژاهیە دیرۆکە خۆیەکەفناردا عراقێ گەلک شەڕ و جەنگریە و هێزên çekdarên Iraqê yek ji kevntirîn artêşên erdê. Ji ber ku di sala 1921 de piştî avakirina dewleta nûjen ya Iraqê derket û artêşa Iraqê gelek rolên giring di rewşa nûjen de lêst. Her wiha rolekî aktîv di hemû şerên gerêdayî Ereba û İsraîlê ve dijî İsraîlê hebûye ji sala 1948 heta 1973 ku ew kiriye gistûnên serîkên ewlekariya Netewaya Ereban. Artêşa Iraqê piştî dagirkirina Iraqê di sala 2003 de bi dijwarî hate hilweşandin. Wexta ku Paul Bremer li 23 Mayo li sala 2003 biryara hilweşandina hêzên çekdarên Iraqê û Wizareta Berevaniyê ragihandî. Hejmarek ji hêzên çekdarên Iraqê hilweşandin û derêxistina hemû endamên artêşa Iraqê û pasdarên komarî û rakirina hemû rêzên serbaziyên rejêma berî ku Paul Bremer li 8 Tebaxa 2003 biryarek nû bide ji bo avakirina artêşeka nû ya Iraqê ku ev yek bû destpêka avakirina artêşê û rêxistina artêşê ji bo vegerandina rolê xwe.